Li Snûrê parêzgehaneynewa rojane zêdetirî 200 têstan têne kirin ji bo destnîşankirina vayrosê koronayê. Li çend rojên dawiyê ev nexweşiye careka dî ser hildaye û rojane berevzêdebûnê ye. Bi goreyî amarên fermî ku rojane pitirî 5 haletan têne tomarkirin, berawir digel beriya çend mehan ku gelek kêmtir bû, lê nûker roj bo rojê zêdetir lê têt. Her wesa bi sporên pizîşkî radgehînin ku ewan tirsa hatina vayrosê Omikron heye. Lewma ew kesên guman lêkirî testên wan dê rewanekene Bexda. لكن هنالك زيادة ملحوظة. Di evî mawayê de halet zêde bûyne. Beryanoka gelek kêm bûn. Rojane haletekî yandû dihatine destnîşankirin. Lê di demê heftiyekê de zêde bûne û her wesa derketina haletên bersîvê jî weke haletên koronayê ne. Dîsan tirsa wê çendê heye vayrosa Omikron belav bitin. Hatanoka Omikron li Snûrê parêzgeha Neynewa nehatiye tomarkirin. Mebesta min ev vayros taze ye lê noka merêketinek digel saxlamiya giştî li Bexda kiriye ji bo hinartina têstên guman lêkirî. Digel vê çendê heta nûke kêmtir ji 5 sedê hawlatiyan xwe vaksîn daye. Ev demekî daye ku fermangehên hikûmî û qutabxane hatîne vekirin. فمجموع اللي Sercem hawelatiyên ku vaksîn wergirtîn di mavê 2021 de nêzîkî milyonek û 100,000 bûn. Lê ew kesên ku pêtiviya vaksînê wergirin ji temenê 12 salî û pê hel li Snûrê parêzgeha Neynewa 2,800,000 in. Noka em geştîne rêjeya 40 sedî ku xelkê xwe vaksîn kiriye. Armancema ew e xelek bi giştî her kesê temenê wî 12 salî mezintir be vaksînê danitin. Rewşa vayrosê koronayê li Mosulê berawir digel zorbeyî parêzgehên Iraqê di astekê here baş daye û kêmtirîn halet dihêne tomarkirin. Lê hawlatî wek pêdivî xwe naparêzin û beşê here zor xwe vaksîn nedayîne. Kawa Emer Dengê Emerîka, Mosul.